Ajansa AK ya Îtalî li ser zarê jêderên bi ser opozisyona Sûriyê yên ku peywendiyên wan bi Rûsyê re heye veguhest ku piştî îmzekirina grûpên bi ser opozisyona Sûriyê ji hejmareke rêkeftin bi Rûsyê re li başûrê Sûriyê wê dever bi temamî têkeve bin parastina Rûsyê de. Heman jêderan ji ajansa AK re da diyarkirin ku ji bo vê mebestê wê Rûsyê hejmareke leşkerên xwe bişîne deverê da ku bi hemahengî li gel rejîma Esed serpiriştiya ewlehiya başûrê Sûriyê bi giştî bike. Tekez kir ku Rûsye rê nade serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed derbasî başûrê Sûriyê bibe wekû çawa ji bajarê Helebê qedexe kiriye. Erê di vê derbarê de heman ajansê serbar kir ku hêzên rejîma Sûriyê dewrî û rêbendên xwe li deverên ku berê di bin kontrola opozisyona Sûriyê de bû vekişandiye û li cihê wan dewrî û rêbendên leşkerî yên Rûsî bi cî kirin. Bê ku hêzên Rûsî destwerdanê di jiyana xelkên sivîl de bike û tenê ji erkê wan e parastina sivîlan bike. Hemanê jêderan da zanîn ku Rûsiyê hişyarî da rejîma Esed û meclîsên Îranî ku xwe ji gund û bajarokên ku berê di bin kontrola opozisyona Sûriyê de bû vekişîne, herwiha Rûsiyê maf daye grûpên opozisyona Sûriyê yên hevpeyman pê re ku her çekdarek ji çekdarên rejîmê li deverên di bin kontrola wan de werin dîtin wan armanc bikin. Jêderên navhatî eşkere kirin. Ku Rûsiyê qetrê nade Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê derbasî başûrê Sûriyê bibe. Her wiha neçarkirina hemû dezgehên hikûmetê ji pêşkêşkirina xizmetguzariyan li ser hemû bajar û bajarokan tevî deverên ku di bin kontrola opozisyonê de û got ku pêwîst e ew karmendên ku di dezgehên hikûmetê de kar dikin hemû ji xelkên deverê bin.